Başlayalım. Yekî dînsiz yekî misilman pirsî, Got hûn dibêjin şeytan wê çi êgir? Ma agirê agirê çi şeytan kir cehennemê de? Ka cewaba vê bide me. Got wî jî got wî jî raşte kerpîçkî axê ji ba xwe li qehfeyê da yarmîş kir. Yarmîş kir çû gilhê wî kir. Gilhê wî kir Emniyetê xwest xwestina îfadeyê ku ma bira te lê da got erê. Got çima te lê da? Ê got suala ku ji min kiriye hûn wê nabêjin û hûn lêdanê dixwazin. Got dibêje min dibê şeytan ji êgir a ma wê çi cehnema wê agirê cehnemê çi şeytin kê? Ew kilpîçê axê min li serî da însan jî ji axê xuliqiya. Debara ew çêniya xê ber serî neşkendbana. Vê îce wî çaxê zilam mukafat kirin. Dewê te sax bê.